دەم باش ئیرۆ ئەزێ سەر مژارەکە دن بە ئاخەوم ji ber ku pirsek heye ku gelek caran ji min hatî. Çawa tu fêrî zimanê Kurdî bûyî? Ev pirs bi rastî nehêsan e ji ber ku bersiva wê wê gelekî dirêj be û ji ber vê yekê min got ka ez vîdyoyekî çê bikim û bersiva xwe têde bidim. Sê faktor hene û ez dixwazim di vî vîdyoyî de li ser wan biaxivim û ji we re bibêjim çawa ez fêrî ziman bûm û çawa hûn jî dikarin fêrî ziman bibin. Dê û bav ji bo fêrbûna ziman pir girîng in. Ji ber ku zarok di zaroktiya xwe de fêrî gelek tiştan dibin û hemî zanyariyan weke lûfikekê dikişînin. û ji bo vê yekê li gor nerîna min dê û bav bingeha fêrbûnê ne. Ev rê rêya herî hêsan e. Ez dixwazim li ser xwe jî biaxivim dema ku ez di 3-4 salî bûm ferhengeke me hebû wê nebûn û dibin de navê wan wêneyan navê wan tiştan nivîsandî bû. Weke mînak kîvroşkek bû û dibin de navê kîvroşkê nivîsandî bû. Diya min herdem bi min re dixwend di vê ferhengê de heta ku ez jî fêrî van gotinan bûm û min ji ber kirin. Dema ku ez hinekî mezin bûm jî bavê min her şev çîrok ji me re digotin. Her şev. Bi rastî diya min û bavê min ji destpêkê de hewl didan bi me re bi kurdiyeke pak û zelal biaxivin û peyvên erebî nexin nav de da ku em jî fêr bibin wisa biaxivin. Carinan jî bavê min diçû Bakurê Kurdistanê û ji me re pirtûk dianîn ji bo ku em têde bixwînin û binivîsînin û wan jî me re dixwend û alî me dikirin. Bi rastî hîn tê bîra min dema ku bavê min pirtûka Mîrzayê biçûk ji min re anî, ev pirtûka kinik e, min têde dixwend ez dora 9 salî bûm, temenê min biçûk bû û pir peyv hebûn min fêm nedikirin û ji ber vê yekê min ji xwe re dinivîsand, min texmîn dikir wateya wan bê çi be. Erê ez gelekî li ser dê û bav û zaroktiyê diaxivim lê piştî ku merov mezin dibe jî derfet heye mirov fêrî zimanê xwe bibe. Hûn bawer nakin çi qasî kursa zimên ji bo min bisûd bû. Ez fêrî rêzimana rast bûm weke mînak û bi rastî min nizanibû ez ew qas şaşiyan dikim. Di waneyan de mijarên me li ser rêzimanê bûn, li ser rastnivîsê, li ser wêjeyê, li ser gelek tiştên din pir balkêş bû û pir bisûd bû. Ê min ez beşdarî kursa asta yekem nebûm, lê min ezmûnek nivîsî û ez di cî de derbasî kursa asta duyem û sêyem jî bûm ji ber ku li cem me ew kurs herdû bi hev re bûn. Kursa me salekê dirêj kir û di dawiyê de me lêkolînek nivîsî li ser helbesteke klasîkî. Min helbesta Meyne Noşî ya Melayê Cezîrî hilbijart û min lêkolîna xwe nivîsî. Bi her awayî ez beşdarbûna kursekî zimên pêşniyar dikim, lê belê tiştekî din jî heye divê hûn guh bidinê ji bo ku hûn fêr bibin. Ew daxwaz e û motîvasyon. Helbet tiştên ku min gotin rastin û baş in jî, lê li gor nerîna min tiştê herî girîng mirov bixwe ye. An ku divê daxwaza we hebe. Divê hûn ji zimanê xwe hez bikin da ku hûn fêr bibin. Çê nabe ji we re bibe bar, divê kêf be, divê serbilindiyek be ji bo we ku hûn fêrî Kurdî dibin. Wateya wê eger hûn di hundirê xwe de nexwaz bin fêrî Kurdî bibin, bawer bikin hûn ê bi ser nekevin. Helbet divê mirov li ser xwe bixebite û hinekî biweste jî da ku bigihêje armanca xwe, lê ez dikarim tiştekî tenê ji we re bibêjim di dawiyê de, fêrbûna zimanê Kurdî hêja ye.